Hevin bi keyfxweşiyekî mezin îro mêvanekî min ê gelek ezîz heye. Fexr û şanaziyekî ye ku ew bi xwe mamostayê min bû. Piştê wê ez bûme stajerê wî û dûv re me bi hev re mamostetî kir û ne tenê yanî hevaltî û dostanî û mamostetî li aliyekî lê dostê hemû Kurda ye. Birêz Îlhamî Sîdar ez berî tu ser serê û ser çavê min hatî. Sağ ol, gelek spas. Te qe li hewşa sohbet kiriye yan na? Belê. Sohbeta nav malê xweş e yê hewşê xweş e? Elbet ê hewşê xweş e. Ji bo kurdekî ê hewşê ser serbana. Servekirî. Ê şaneşîna. Birêz Îlhamî Sîdar nivîskar, şair yanî helbestvan û her wisa lêkolîner. Bêguman çîrokekî wî yê gelek balkêşî heye ê Îlhamî Sîdar, yê mamosta Îlhamî Sîdar. Ku heta dewrekî jî ew bi edebiyata tirkî re mijûl bû. Ji xwe mamosteyê ziman û edebiyata tirkî ye. Piştî 40 saliya xwe dev ji Tirkiyê berda. Got, Ez ê kurdî hîn bim. Kurdî hîn bû û hemû mêla xwe niha daye ser edebiyata kurdî û zimanê kurdî li ser sere ser çav. Kurdiya te çawa ye? Yanî hatiye astekî baş yan na? Belê, yanî heta berê du sê sale jî min newêribû ez kurdî li ser kurdiyê za bêtir tîr bim. Baweriya min bi min tune bû. Her çi qas min du romanên kurdî nivîsandibû, romanekî xwe jî Melayket jî dimirim bi navê Jan min adapte kiribû, adapteyê kurdî kiribû. Lê dîsa jî min newêribû ez kurdî wisa berhemên pir xurt. Tu ji çi ditirsiyayî yanî? Ji vê ditirsiyam. Ji ber ku 40 sal, ji 40 salî bêtir xwendina min tev li ser kurdî bû. Nivîsandina min jî ser kurdî bû. Erê. Nîzîkê Baş e oha baş e çaya te? Belê. Fermo ez venî. Wey afiyet noşî can bî qurban. Tu mamostayê min î. Tu bi ser sera ser çava hatî. Erê. Em em behsa tu wê tirsê bikin. Te got tirsa min hebû. Çi bû tirs? Di pirtûkê min ê helbesta hebû bi tirkî. Erê. Romanê min hebûn. Heta ku min dest bi kurdî kir. Salên 2003 û çara min biryarek da, romana min a dawî Esmanekî Din derket, niha çapa wî ye nû hemû ji wetanên Îtakê derdikevin ê berê jî ku ji Aramê derketibûn, ji weşanxaneyên din derketibûn, niha giş ji weşanxaneyên Îtakê derdikevin. Esmanekî Din min nivîsand, me bernameyek çêkir, ji xwe min meyla min li ser kurdî hebû. Daxwaza min a herî mezin li ser ew kê bû. Min digot ez zimanê xwe yê zikmakî ez hîn bibim, fêr bibim. Belê. Ji ber ku em nifşekî asîmîlasyonê bûn. Mamosta gotinek heye dibêje xerzîn yanî xerzan ku em dibêjin ew mintîqa Sêrtê û Batmanê yanî wê herêmê heta ber çemê Batman ku Misirç tê de ye, Hezo, Qozlix tê de ye her wekî Sêrt û Bayqan jî dikevin Çiyayê Mereto xweş dixwî. Çiyayê Mereto Sason e ji xwe. Cihê serhildana mala Şeref ku dibêjin mala Elî Yûnis. Ebdurehmanê Elî Yûnis belê. Dibe gelek req e gotinê wan. Yanî req çawa dibe kurdiya wan jî hişk e. Zaf pîvaz dixwin. Dibe heta gotinek heye dibe xwezî bi şêlandina botiyan ne bi gazîkirina xarina xerziya. Yanî dema ku gazî tê xarinê tijî dikin hişk in yanî. Belê di gotina xwe de rişd in, bieniya din yanî tu nikarî tiştekî bi wan yanî heta yanî gava go no no ye. Na wallah. Belê erê erê. Na wallah. Son jî dixwin ya. Na wallah. Sonda wan jî çawa tu Pap Xwedê. Pap Xwedê. Pap Xwedê erê yanî sa nigê xwe li erdê dixin tu nikarî tiştekî bi wan bidî qebûl kirin. Yanî ev kurdiya vê taliyê tu hîn bûyî kurdiya xerz yê hişk e yan yê nerm e? Ê min na ê min kurdiya standart e yanî ji ber wê ji ber ku ez kurdî ji ser kitêban fêr bûm. Min kitêba xwend. Gelek kitêba xwend. Kitêba ewil ji xwe ew qedexeya ku li ser kitêbên kurdî rabûn. Salên du hezarî de pirtûka ewil ku min xwend Hesenê Mete bû, Labîrenta Cinan. Heya niha jî pirtûka ku herî jê hez dikim ew e. Ji ber ku ê destpêkê bû. Yanî hem ji ber destpêkê bû hem jî gelek xurt bû. Sobartoya Helîm Yûsif jî ew jî gelek xurt bû. Gelek pirtûk min xwendin. Hemû pirtûkan min xwendin. Yanî wê çaxê bi kurdî çi hatibe nivîsandin. Lê belê paşê ez poşman bûm gelekî. Yanî vê gavê ez nikarim bixwînim. Yanî qels bûm. Ama yê Hesenê Metê ne wisa bû. Wextê ku ez kutabiyê te, wextê ku ez xwendekarekî te jî bûm, te dema behsa edebiyata tirkî dikira û edebiyata bi rastî jî yanî ji ber ku ez jî min zanîngeha li ser ziman û ew kê xwend. Yanî ez û tu meslektaşê hev in. Yanî min dît ku belê edebiyat, edebiyatekî çawa bêjim, tu ku dibên edebiyatekî Normal e, adî ye yanî ortalama ye. Heta ku min di edebiyata kurdî nas nekiribû. Îja tu dema wextê li polê bû temaşevanên me yanî bila navbera min û we de bimîne. Îlhamî Sîdar dema ku behsa wan pêlên edebiyata tirkî dikir wellahî meriv aşiqê edebiyata tirkî dibû. Yanî ku hewqasa bi eşq û şewq behs dikir. Ji bo edebiyata kurdî jî ew eşq û şewqa te hê bêtir e yan pêlekî jê kêmtir e? Zanîngeha Enqereyê min xwend. Min dersa ji ew kê girt. Dersê bijartî ji zimanê farisî girt. Zimanê dîkte, ê gramerê, ê xwendinê. Min wan ya pir xweşan çû. Ji xwe min Heyyam, Hafizê Şîrazî wana min klasîkên yanî hem ê klasîkên edebiyata klasîk a tirka hem jî ê farisa pir min jê hez dikir. Bêtirî jî min ji Ömer Heyyam û ji ew kê Hafizê Şîrazî min hez dikir. Paşê Ferîdûddînê Ettar ew bû nivîskarê min ê sereke û şairê min ê sereke. Yaw dengek yanî ew deng li min xweş dihat. Tabî haya min ji ew kê tine bû. Yanî ji Melayê Cizîrî tine bû, haya min ji Mela Hisênê Batê tine bû, ji Ehmedê Xanê tine bû. Me dengê ew kê wekî şoreşger rek em di nav ew kê de tevgerê siyasî de bûn. Me navê Cigerxwîn me saet kir wekî şoreşger. Hinek ji Ehmedê Xanî ji ber Memûzîn me saet kir. Lê belê yanî ji xwe haya min ji edebiyateke kurdî a klasîk heye tune bû. Min got edebiyata kurda tune ye yanî edebiyata kurdî li ser kurdî ye. Min xwe ji kurdî nizanibû. Ev heta çend sal çend salî te bû? Heta wisa 20 salî yan filan 21 22 salî paşê hêdî hêdî min navê wan bihîst. Erê. Paşê ku min biryar da ez ê bi kurdî hîn bibim û min got ez ê teqez heta ez bi kurdî tiştekî nenivîsînim ez namirim. Min wê biryar min wê da ber xwe wê da ber xwe û min dest bi xwendinê kir. Heta ku te dî min got min dest min ji Hesenê Betê Labîrenta Cinan û ji Sobato min dest pê kir. Paşê Memed Uzun bi hemû berhemên Memed Uzun min xwendin û êdinê min xwendin. Wê demê Dîwana Melayê Cizîrî kete destê min. Ê min jî hezkirineka edebiyata klasîk a ereba, ya farisa, ê tirka pir yanî min pir ji Fuzûlî hez dikir, ji Şêxgalî hez dikir, ji Bakî, Bakî min hez dikir, ji edebiyata nûjen jî min pir hez dikir. Yanî hemû ê dinyayê, ê tirka jî. Şahidim, şahidim. Erê, ê dinyayê jî. Ya min gava, gava min Melayê Cizîrî xwend helbesta wî ya ewil ku bi terzekê ewkê hatiye nivîsandin, bi terbî hatiye nivîsandin, ji bo her rêzekî Hafizê Şîrazî sê rêz danîne serê, erê wekî terbî, wekî nezîreyek nivîsandin. Hemû boçûnên min ên ser edebiyatê, li ser şi'rê, ser poetîkayê serobino bûn. Melayê Cizîrî helbesta ewil Hemû boçûnên min ên li ser şi'rê dinyayê tevî serûbino kir. Ji Puşkîn bigire heya Baudelaire Rimbaud, ji Coleridge bigire heya Ezra Pound Walt Whitman û heta William Butler Yeats, ji Shakespeare bigire heya Dante Alighieri heya Homeros. Ne wekî kurdek, wekî xwendevanek gava min mela xwend, Min got ev ji teva jîrtir e. Tenê Hafizê Şîrazî. Min got yanî dengê Hafizê Şîrazî ye. Xwedê bi heyam jî ji xurttir hat helbestê Niha mamosta dema Tu min baş nas dikî. Ez ne wekî yanî ez li tişta wekî neteweperwer nanêrim. Wellahî tu li wê tu li wê tu çawa di çîroka Seyre û Elê Eliyê Mamed de dibêje xwişka min dibê tu li wê diaxifî ez li vir bi erebî ji xwe re dinivîsim. Tu jî li wê diaxifî lê li vir pûrtê canê min yanî radibe ji ber ku kelecan te dî min. Yanî belkî tarîfekê, belkî yanî mecazekî bi vê rengê yê ku Şêx Ehmedê Cizîrî, Melayê Cizîrî ewqasa baş teswîr bikira metaforekî gelek baş bû. Wext saeta te xweş. Lê dibên em flashbackekî bikin. Nabe ku di rihaniyeta te de ew daxwaza helbesta kurdî hebû. Dihatime serî ji xwe. Ji ber ku rîtmên wan yên Şîrazî. Hafizê Şîrazî heya min dersê ew kê girti pir xweş e. Ew e tam min ê pê ve girê bida. Tamam berdewam. Min ê pê ve girê bida. Yanî gava ku mele Melayê Cizîrî xwend û ji xwe heta niha cara ewil ku min xwend yanî teqez min ne kêmî 20 cara xwendiye wê dîwanê. Ne kêmî 20 cara min xwendiye. Gava ku ez ji dinyayê aciz dibim Gava ez ji her tiştî dikerxim, derdixim dîwanê, ji xwe re dixwînim, çend helbest, sê helbest, çar helbest heta dikarim bixwînim, bêhna min vedibe. Mela û Bêhna min vedibe. Erê, mela bêhna min vedibe. Li ser destê kuma hitaba hîlal ebrû. Ne tenê şi'r e, ne tenê edebiyat e, ne tenê felsefe ye, ne tenê ilm e, her tişt e. Li her mala farisekî dîwaneke okê heye. Hafizê Şîrazî heye. Ê me jî Kurda divê li her malekî li her malekî gereke teqez dîwana Hafizê Melayê Cizîrî hebe. Melayê Cizîrî be. Gava min xwend min got yaw demekî ew hezkirina min a Xeyam, Hafizê Şîrazî, zimanê Men yarê mihrîban em, dana û xweşbeyan em, her muşkilî kî darî, muşkilguşayî an em. Çarîneyekî Xeyam wisa min ji ber kiribû, ewqas min ji ewkê ji edebiyata farisî, ji şi'rê farisî min hez dikir. Paşê min got demekî tev ji ber kurdî ye. Gelek şi'rê kurd mixabin ji min re gotine vê gotine. Yanî te li dawiya ewkê romanê xwezî te ew kira, ferhengewke çêkira. Ji ber çi? Ji ber ku erebî û farisî erê. Yanî heker şairekî kurd şiir binivsîne, heker çîroknivîsekî kurd çîroka binivsîne, heker romannûsekî kurd romanek binivsîne û ji bo helbestên Melayê Cizîrî hewceyî bi ferhengokekî bibîne, yanî xwe yanî Xwelîserî ye. Ez çi bêjim erê xwelî ser edebî wê edebiyatê yanî mirov îcar li hemû dinyayê wisa ye. Edebiyat Tiştekî din e. Min çima li ber Sikrata a William Faulkner got an Ulyssesa James Joyce got. Mesela zimanê wan zimanekî mekanîkî ye. Zimanekî Ulysses ku Belê belê. Îrlandayiyan li serê înstîtût danîne yanî ku fêm bikin. Bi îngilîzî ama bi zimanekî mekanîk ew kirine. Ew ê ku bi pêla hişî dinivîsînin di romanê xwe de vê awayê bi kar tînin, wê şêweyê bi kar tînin. Di tirka de jî mesela Oğuz Atay em bêjin bi zimanekî wisa bi kar tîne. Lê belê Em dinêrin mesela nivîskarê me gelek ku ber bi nûjentiyê ve diçin, xwe wekî nûjen dihesibînin, ew dikin, dixin rê, dibên em modern in, postmodern in. Vê yekê jî bicim ku niha Îlhamî Sîdar, mamosta Îlhamî Sîdar li ser destana Memê Alan dixebite. Ev xalekî girîng e mamosta. Wextê me zêde nîne lê hêja ye em behsa Memê Alan kin ku îro behsa Memozîn tê kirin. Îlhama xwe ku ji destana Memê Alan girtiye û heman tişt e bawer ke. Xebata te û romana te yê li ser Memê Alan niha di çi merheleyê de em hinek behsa wê bikin? Nêzîkê çar pênc meh e, çar pênc meh e min dest pê kir bi navê Mem û Dîn û hatiye ciyekî jî Xwedê hez kiribe heta yanî payîzê belkî Tê derxê. ber erê were ber ça bere were ber çapê ere. Gelek xweş e. Ev sohbetên edebiyatê li ciyekê. Ez çend pirsên magazînî ji te bikim mamosta. Qehremanê te kî ye? Tê bêjî Melayê Cizîrî yan na? Qehremanê min Melayê Cizîrî ye rast e. Melayê Cizîrî ye. Te hewqasa medh û sena wî da miheqeq bêguman tê bêjî Melayê Cizîrî. Bajarê te yê Kurdistanê kîja ye? Bajarê min ê Kurdistanê Colemêrg û Wan e. Ji Wanê hez dikim, ji Colemêrgê hez dikim. Çima bo çi ye? Ji ber ku ruhê kurdewariyê. Ha vêga bajar wekî mekan Amed e. Diyarbekir e. Yanî hezkirineke 30 sal e. 30 sal e li vê derê me. Bi wekî mekîn? Wekî dîrok. Mesela dibê belê belê wekî mekîn. Na na mekan xweş e mekîn. Yanî mekan xweş e bes xelqê Diyarbekir tu ji we hez nakî yanî ez wisa fêm dikim yan. Çi rast bêjim. Yanî çi qelsiya wî heye yanî. Qelsiya wî ji ruhekî kurdewariyê pir dûr in. Ê Diyarbekir? Belê belê ê Diyarbekirê ji ruhekî kurdewariyê pir ama Yanî bi dîroka xwe, bi bajariya xwe, ya bi axa xwe di her kevirê, di her kevirê Amedê de, Diyarbekirê de rihê kurdayetiyê heye. Di her kevirê ku xuriya û mîtaniya û em bêjin merwaniya ku li vir daniye ser hev, rihê kurdîtiyê heye. Ez gava ji Amedê derdikevim, ez mesela naçima alî bajarê nû. Daîm ciyê min ev mekan in. Kurda û bav û bapîrê Kurda û kiriye ava kiriye. Ama wekî rihê Kurdewarî. Kurdewariyê Pîvana te ji Wanê kurdewarî hez çi ye? dikim. Ji Wanê û ji Colamêrgê hez Pîvana dikim. te kurdewarî çi ye? Mesela tu ji kesekî wextê bibînî û tu li serê pîvanekî ji xwe re li gor xwe nirxandinekî bikî, biya te pîvanê kurdewarî çi ye ji bo wî? Esalet e. Cewhera herî Giranbuha di rihê kurdewariyê de esalet e. Esalet ne ji alî malbatê ve ne ji alî xwînê ve ji qala tovrindiyê dikim. Ji her bi her liv û tevgerê xwe. Napolyon dibê esalet bi min dest pê dike. Bi rabûn û rûniştina xwe bi rastî ez jî kurmanc im. Ne yanî ne girêdayî eşîrek im û ne û axatî û ne şêxî tu tiştek min de tune ye. Ez jî kurmanc im. Ez jî ji zarê min canê ji min de dipirsim dibêjim ku bi Xwedê ew kê min esalet bi min dest pê dike. Yanî ne ji wê yekê. Hema Lê tu esaletê dibînî. Miletekî de. Tu esaletê dibînî. Dîtina esaletê ye. Mêvanperwer in. Neyarê te were xwe bavêje ber devê deriyê te. Neyarê te. Xelkê Colemêrgê, Wanê, Serhedê ye. Erê ewê ku rihê kurdewarî bi wan re heye, deriyê xwe vedikin. Bi rastî sohbetekî xweş bû. Aha hûrik hûrik jî carna baranê li me dikir. Ez gelek kêfxweş bûm bi ezmandina te. Bi rastî jî, bi rastî jî tu hêja yî. Saxbî gelek spas. Yanî gotinek kurdî heye dibê mêr mêran nas dike. Ew camêriya te ye. Lê bi rastî jî tu hêja yî wek mamostayekî, wek kedkarekî edebiyata kurdî. Dema Îlhamî Sîdar wan helbestên Tewfîq Fîkret dixwendayê edebiyata Tirkî sinif dihejiya yanî dihejiya. Nazim Hîkmet dixwenda wey bavo te wisa bi enerjiyekî dixwenda. Ahmed Arif. Te digot qey tê dê wiha dîwarê ewkê bilerze yanî. Îja wela em ji bo kurdiyê jî em ji bo zimanê xwe ew zimanê ku tu vê 15 salê lê zivirî û bû çi dibêjin bû kevirek mîheng ji bo te. Çarîneyekî em bêjin û xatirê xwe wisa bixwazin. Temaşevanê jî em hatin dawiya programa xwe. Sibê di van kêliyan de dîsa bi mêvanekê cuda, bi sohbetekî, babetekî cuda em ê li pêşberî hev bin heta sibê bila her tişt bi dilê we be bi xatirê we û Îlhamî Sîdar. Helbesteke li ser mirina Arîn Mîrkan min nivîsandibû. Helbesteke spontan bû. Sirûda mirinê. Min dît. Min dît ew berxwedêrê ezîzê dilî li ser bibikên çavan cotek kevok divenişî. Min dît li ser eniya birqok heft rengên keskesorê diseyîsî. Min dît Ew berxwedêrê ezîzê dilî li ser baskên firişteyekî ji esmanên bihuştê dibişirî. Min dît li ser hinarikan gulên heftber dibişkivî. Îro çûme Wanê ji Wanê wê de Elî rabe qayik û kelek û gemiya li hev girê de Em ê biçin cem metran Îsa lo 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 di dêrê de Bêje delîl delîl sedcara lo dilo Were li min û şerê şerê vî matranî Were li vî hogicî lo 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 li vî beranî Metran Îsa ji wê zemanê heya niho navê xwe li koşk û dîwanxanê mêr û mêrxaza li her deranî. Were li min û şerê ax vî metranî.